Berdewamîdan li ser karê bab û bapîran, ev kalemêre temenê wî ji 70 saliyê tê periye û her ji zarokîniya xwe karê dirustkirina feroyê mîhan kiriye. Ev kare li deşta Mosilê û bi taybet di nava Kiristiyanan de beriya 1000 salan hebûye. Her ji bab û bapîra em vî karê dikin. Noge temenê min ji 70 saliyê boriye û ez yê berdewam im li ser vî karê. Em çermî ji qesabxana tînne vêrê û danine ber tavê heta hişik bît. Û roja duê nav avê dikin heta qirej û gemar lê vedbît. Û qonaxa duê xwê û şebê bi ser wer dikin. Mexzêne Şim'ûn bi tenê rojên hetav di werzê biharê de dest bi karê paqijkirina pîstê mîhan diketin û ew jî di çendîn qonaxan de diborîtin heta digehîte qonaxa dawiyê ji bo eba û kepen û êlekan bi kar tînît. Ev kare pêdiviye berhetavê bî heta ku pêst hişik bît û rutûbe tê de nemînît. Dîv de xwê û şebê û şîrî dê serwerkeyn heta mawê sê roja û careka dî dê berhetavê hişikeyn. Noke daxwaziyeka îkcar zor li ser heye tenê ji layê kesanên dan emir ve. Ji ber ku kesanên dan emir soda feroyê siruştî dizanin û çend cêwaztir e ji feroyê li kargehan dihête durustkirin. Noke xelek ferwiya li Qereqûş dikirin taybet deverên Rojava û Başûrê Iraqê. Beriya çend salan heta Siûdiyê û welatên Kendav me hinartin. Me xeyat hene ew bi destî karê dirûnê dikin. Nabît bi mekîne kargen û piştî evê qonaxê ev ferwiye dihête nimayişkirin li bazarê navbera meha 10 heta 11 û du corên here baş dikevne nav bazarê de. Noke li sinorê qeza Hemdaniyê li deşta Mosilê bi tenê du kes mayne evî karî dikin û her çende beriya zêdetirî 20 salan bi sedan kesan ev kare dikir lê noke berev nemanê diçît. Ev feroyê tête durustkirin ji sê coran bi xwe vedigirîtin, terhî û qozî û reb'î û buhayê wan ji 400 dolaran dest pê diketin û heta digehîte 2000 dolarên Emrîkî. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.